Şerê ku hêzên hegemon ji bo serwerî û berjewendiyên xwe dan destpêkirin, a jê re Şerê Cîhanê ya Sêyemîn tê gotin. Di serî de Rojhilata Navîn li seranserê cîhanê berdewam dike. Weke tê zanîn her du şerên destpêkê yên cîhanê ji bi heman armanc û li heman herêmê dabûn destpêkirin. Her çiqasî navenda Şerê Cîhanê yê Duwemîn weke parzemîna Ewropa dihat dîtin jî lê li vê derê mebest ew bû ku hikumdarî û serwerî li ser Rojhilata Navîn bê çêkirin. Çawa ku di her du şerên pêşiyên de tu berjewendiyên gel, civak û yekpareya mirovahiya bindest ne tunebû, di vê şerê mijara gotinê de jî heman tişt derbasdar e. Lê ji ber ku seranserê cîhanê hêzên mijara gotinê parçekirî û nebirêxistinkirî ne, lewra li gel ku şerê cîhanê yê sêyemîn sih sal jî derbas bûye lê hîna didome û hîna ne diyar e wê hetanî kengî berdewam bike. Her çiqasî bi salên dawî re ev şer belavî her çar aliyên cîhanê bûye jî weke tê zanîn giraniya vî şerî Rojhilata Navîn û Kurdistan e. Ji destpêka şer û hetanî niha wiha ye. Ji xwe ji bo ku vî şerî ji xwe ji bo ku vî şerî mijara gotinê bidin destpêkirin jî heman hema piştî roxandina sosyalîzmê pêk hatî li seranserî Rojhilata Navîn destwerdan kirin û ev destwerdan jî bi komploya dest bi komployan dest pê kir. Dema ku komploya yekemîn a şeşê Gulana 1996 an li hemberî Rêber Apo pêk anîn neçû serî. Vê carê bi komployên duwemîn ve Rêber Apo ji Rojhilata Navîn derxistin. Helbet armanc tinekirina Rêber Apo bû, lê ji ber ku hêzên komploger nekarîn vêya bikin, lewra komploya mijara gotinê bi dîlgirtina Rêber Apo re bi encam bû. Dema ku Rêber Apo ji aliyê wan hêzên paşverû ve hat dîlgirtin jî gotin, Me şoreşgerê sedsala bîstan jî bê bandor kir. Wan welê dizanîn ku wê Rêber Apo bi dîlgirtinê ve bê bandor bibe. Lê tişta ku wan hêvî dikir pêk nehat. Ji ber vê jî çi kirin negihiştin armanca xwe. Herî dawî weke ku tê zanîn sê sal zêdetir in bi tu awayî agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Eger di wan sê salan de peywendiya Rêber Apo bi derve re nehatiba qutkirin û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd derfet jê re hatiba dayîn ne pêkan bû ku ev şerê mijara gotinê ewqas ajûtiba. Ji ber ku Rêber Apo di hevdîtina dawî ya ku bi parêzerên xwe re kiribû de gotibû ku eger ji min re derfet bê dayîn ez ê pirsgirêka Kurd di nava hefteyekê de çareser bikim. Lewma piştî wê peyamê ji hema yekser dawî li hevdîtinan anîn. Ev jî nîşan dide ku her çiqasî rola hêzên navnetewî ya di tecrîd û îşkenceya Îmraliyê de bê veşartin jî ji helwesta CPT, Konseya Ewropa, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê û Neteweyên Yekbûyî jî diyar e ku ev tecrîd û îşkence bi pêştevanî û erêkirina wan ve tê domandin. Em ê hem weke çapemeniya azad a Wargeha Şehîd Rustem Cûdî û hem jî weke gelê wargehê hê zêdetir xwedî li erk û berpirsartiyên xwe derbikevin û hetanî ku ev hewldana tê raberkirin bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re neyê biencamkirin em ê nesekinin. Bi vê re em bi vê re em serî de bang li gelê xwe yê çar parçeyên Kurdistanê û yên dost û raha giştiya demokratîk jî dikin hê zêdetir bi erk û berpirsartiyên xwe rabin. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bijî berxwedana zîndanan. Bijî Serok.